امریکا د ناوبرا PKK û Tirkiyeyê de diçe û tê. Daxwaza agiribestê ji PKK'yê dike. Hewla bidawîkirina şerê çekdarî têdayîn. Çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyeyê stratejiya birêveberiya Biden e. Peymangeha New Lines ya Amerîkayî agahiyên balkêş belav dike. Saziya Amerîkayî eşkere dike ku di mehên dawiyê de Washingtonê bo bidawîkirina şerê çekdarî yê di navbera PKK û hikûmeta Tirkiyeyê de dixebite. Li gor wê birêveberiya PKK piştî daxwazên Amerîkayê û bo bidawîkirina şer agiribesta yekalî li Tirkiyeyê ragihandiye. Berî niha jî birêveberê PKK Sabri Ok eşkere kir ku gelek aliyan daxwaza agiribestê ji wan kiriye. Gellik kesa, gellik hêzê navnetewî, heta wek dewlet jî agahî dişandin, silav dişandin, eger projek bûn wisa bêçalek bin, biryarek agiribest bidin. New Lines dibêje ku ev yek derfetê dide Amerîkayê ku dawî li dirêjtirîn rageşiyê ya li rojhilata navîn bîne. Nexwasin ku bêhna guhartina desthilata Tirkiyeyê tê. Eger bi ser nekeve dê şerrekî mezin rû bide. Li gor peymangehê binketina vê pêvajoyê dê rê bide ku Tirkiya operasyona nû li dij PKK û Hesedê bide destpêkirin. Her wiha hişyariyê dide Amerîkayê ku pêkanîna êrişên nû li dij Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dê Daeş vegerîne û serweriya Îran û Rûsyayê berfirehtir bike. Bi nêrîna te, bi guhartina desthilata Tirkiyeyê dê çi sûd li doza Kurdî were kirin, nêrîna xwe bi me re parve bike.